Cejna ev sale hevdem e digel serdemê koronayê û xelkê Herêma Kurdistanê jî tûşî çendîn kêşe û astengan bûyne û di niha de jiyaneke dijwar û bi zehmet derbas dikin. Bêkarî û bêpareyî û gîrobûna mûçeyan kartêkirineke xirab li ser derûnê hevwelatiyan kiriye. Lewma jî misilmanên Kurdistanê di rewşeke siyasî û aborî û derûniya neseqamgîr de ne. Û cejneke cuda di malên xwe de derbas dikin. Berî eydê jî tesîra wê ya meztir ev texîrbûna ke mûçe dibîjnê nedayne kesê, xelkekî bêşol bû, ev êşa bi ser me de hatî. Elhemdulillah bajêrê me û miletê me yê bi selamet e bes pa tesîreke kulî heta ya nefsiya gihandê alemê. Însanek neyê mirtah e, çîte ser şolê xwe şol nîne, mîtetxanî ve mişkileyê heyîn. Min got jî silat rehm diya li dev me kêm bî li dev sora ame ye. Çku ev silat rehm e dergeheke dergehê ji biheştê. Wextê pêxember dibîştin silul erham at'imut ta'am sallu billeyli wen nasu niyam û gelek wesiyetê dî jî hene tedxulul cennete biselam. Ev dergehe me yê li xwe sist kirî ma'l-esef yanî bi sora me. Heke du nefer sê nefer biçî dergehekê min xizmê xwe an birayê xwe an cîranê xwe bi xwe tu ya bijim çi çi tesîr didanê bes hema alemek bijime te xelkê eksê şev ya kiriye roj roj ya kiriye şev hemî heta nîvro nivistîne û. Hevwelatiyek ji cejnê wek wêstgehekê giring bo pêskirina peywendiyên civakî dibînît. Lê bi egerê qedexeyê hatinûçûnê Ev dergehe jî hatiye girtin. Çawa nexweş nîne bira, mirov neçît mala birayê xwe, neçît eyda pismamê xwe, neçît eyda xwarzayê xwe, neçît eyda xwîşka xwe. Manê çi hindê nexweştir nîne. Sal sal hinde cara mirovê ku di nabînît bes rûşêt eyd mirov çîte malê tê ku du. Mirovê ku tu dibînît xwîşk û bira û filan û bêvan mirov dibînît heke manê mirov nabînît her maleka di erdekê re. Dibêjî ev êşe dê ya vegire neçina devêk, neçina destê ku du çi şûlê tûsa neken hem her şon mala xwarî nexwarî belê nê naqetîtin. Ma te qetî tu bi xwe de hema tu dixanî vebî, tu neşî sûk nehête vekirinê, dikan nehêt vekirinê, misteşfa nehêt vekirinê, ev geleka bi zehmet e wisa. Cejn bi zarokan ya bi xeml û ciwan e. Di vê cejnê jî de tiştê balkêş ew bû ku mezintirîn jimara zarokan di nav tax û kolanan de hatine dîtin û taybetmendiyek dabû cejna ev sale. Ya par xweştir bû çimkî nivêja cejnê ev sala nîne û em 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 par şiyan bi xwe gele yariyan jî bikin û zîka cejn me dest pê kir bes nûke hemî direng dest pê dikir. Wala gotî cejnayê de girin belê pa me kir em hatîne me cejnê tê ku tu pîroz kirin xweşî û me keyf xweşî bir. Bes bîçekê men ew mirov neşî bî tu biçîtin ji ber hindî bîçekê wan nexweş bû yeke yekî dî xweş e em ê tên û çîn xweş e. Vê govkê rêk xirt girtîne û ne dikan ve ne markêt û ev tişte nîn bes berîngê markêt hebûn em çîn derketîn em çûne parka û ev sal tişt tişta hebûn hemî tişt bi cala ya par xweş dibû şev sala. Bi egerê qedexeya hatinûçûnê di ev sala de rêwresmên cejna Remezana pîroz nehatine geran. Hevdem qeyrana saxlemî û aboriya cîhanî, zêdebarê hikûmraniya seqet ya ezmûna siyasî li Herêma Kurdistanê, jiyana hevwelatiyan ê xistiye di barodoxekê derûniyê berteng de. Lewma jî hevwelatî bê umêd in û rîpirîçarenivîsekê nediyar bûyne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.